Temaşevanê me ji bo bitir em nas bikin ka bi çi armancê vê rêxistinê serdana herêma Feratê kiriye, çi mijar hatine nîqaşkirin, armanc jê çi bû, bi taybet êrîşên deman dawiyê de ku li dijî deverê bi awayekî dijwar ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker ve çi gotine li hemberî wê yan jî wê bi çi rengî van êrîşan bigînin dewletê xwe yan jî aliyên navnetewî wê Mamet Sîdo hevserokê Nifîsgeha Ragihandinê ya Herêma Feratê di riya telîfonê re beşdarî bultena me bibe. Birêz Mamet dema te baş be. Îro rêxistinekê serdana we kiriye anku serdana Herêma Feratê kiriye we jî hevdîtin bi ware kiriye. Em nas bikin yanî ermancê serdana wê ji Herêma Feratê re çi bû, çi mijar hatine nîqaşkirin? Dem baş Silo Firêz. Ji xwe duh nîwroj munezeme em bijin Free Burma Ranger ya Amerîkî serdanî herîma Firatê kir. Di nav de jî serdanî Kobanê Encûmena Cibicîkar ya Rêveberê Xweser li herêma Firatê kir. Ji xwe di hevdîtinê de civînek hat lidarxistin. Di civînê de bi rengekî giştî, bi awayekî giştî rewşê siyasî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê her du aliyan bi hevdira nirxandinên xwe, nêrînên xwe pêşkêş kir. Di nav de jî êrişên yên herî dawî yên dewleta Tirk li ser binesaziya xizmetguzariyê ya herêma ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kirin. Bêguman şandeyê ev bûyerên êrişên dawiyê yên li ser herêmê şermezar kirin û ji xwe nêrînên wan yên piştgiriya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û di nav de jî Kobanê nêrînên xwe anîn ser ziman ku wê dem bi dem şandeyên wan, ziyaretên wan li Kobanê, li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wê bi berdewamî wê berdewam berdewam bikin û di nav de jî çi alîkariyên yan jî derfetên li gor derfetên di dest wan de wê gelên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û piştgiriyên xwe ji bo Rêveberê Xweser wê pêşkêş bikin. Ha, yanî Birêz Mehmed tu bi xwe dibêje behsa êrîşên dijwar yên ku dewleta Tirk dema dawiyê de li dijî binesaziya herêmê pêk aniye. Yanî rêxistinê di derbarî wê yekê de çi got? Wê va binpêkirinan bi çi rengî, bi çi awayî bigîne aliyên navdewletî? Ji xwe rêxistin li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê herêmên wê yek bi yek ziyaretên xwe li herêm herêm berdewam dike. Di nav de jî ew cihên ku li herêmên cuda cuda yên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku dewleta Tirkî navendên jiyanî, navendên xizmetguzariyên yê ku rasterast xizmeta gel dikin hedef girtibû. Bêguman ziyaretên wan li wan cîhan jî çêbûn. Ew cih jî hatin ziyaretkirin. Di nav de jî ziyaretên gel jî hatin çêkirin û di nav wê de jî ziyaretên bi giştî yên girêdayî Rêveberên Xweser hatin çêkirin. Ev bûyerên vê dawî ku li herêmê qewimî wan bi xwe bi tundî ev bûyerên bi vî rengî ku Saziyên jiyanî yê ku rasterast xizmetî gel dikin, şîniyên herêmê yên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dikin şermezar dikin, şermezar kirin û hewldanên xwe, nêrînên xwe yên piştgiriyê bi awayekî çi bi awayekî rasterast bi awayekî em bêjin xeyr mubaşer raporên xwe ew tewsîqatên Li herêmê hedef hatine girtin ji bo cihên peywendîdar, cihên manî ji xwe raporên xwe rê dikin, dişînin. Baş e, yanî birêz Mehmet ez dixwazim wê yekê jî bipirsim, dê rêxistin alîkariyeke çawa pêşkêşî gelê herêmê bike? Soza çi dan we? Ji xwe Li ser asta Bakur Rojhilat Sûriyê beriya salekê jî di demên êrişên dewleta dagirker sîstema faşîzm ya Tirkiyê li ser gelên herêmê ziyaretên wan yên bi vî rengî berdewam kirin. Ji xwe di nav de jî endamê yê ragihandinê ku di wan êrişan de birîndar bûbû jî. Serdan kirin û alîkarî jî alîkariyên manewî, alîkariyên madî jî pêşkêş kirin. Di heman demê de ji bo ev bûyerên vê dawî jî çêbûyî bi vî rengî bi awayekî giştî alîkariyên wan çi di aliyê manewî çi di aliyên madî çêdibin. Belê. Gelek spas ji bo te birêz Mehmet Sîdo hevserokê Nivîsgeha Ragihandinê ya Herêma Feratê derbarî serdana rêxistina Free Burma Ranger û ko serdana Herêma Feratê kir û bi rêveberiya xweser re behsa geşedanên dawî û alîkariya bi rêveberiya xweser re kir serda beşdarî bultena me bû spas ji bo te.